Hejmarek ji malbatên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Chemnitz li Almanyayê beşdarî çalakiyekê bûne. Nêzîkî 14 malbat ji 14 neteweyên cuda ku li bajarê Chemnitz dimînin li wîlayeta Saksonya, eyaleta Saksonya ya Almanya di wê çalakiyê de amade bûn. Her malbatekê xwarinên xwe yên gelêrî çêkirin û birin Di wê pêşangehê de nîşan dan, li Almanya çalakiyên bi vî awahî gelekî çêdibin. Armanca wê çalakiyê ew e ku xelkê ku li wê derê dimînin çand, kultûr û xwarinên hev nas bikin. Hejmareke ji malbatên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê bi rêya Komeleya Kurdî ya Almanî li bajarê Chemnitz ê Almanya beşdarî di çalakiyekê de kirine. Beşdariya malbatên Kurd di wê çalakiyê de bû ku bi rêya rêxistina AGIWA ku rêxistineke mirovî ya sivîl e hate birêvebirin. Malbatên nêzîka 14 neteweyên cuda ji nişteciyên bajarê Chemnitz li wîlayeta Saksonya di wê çalakiyê de beşdar bûn. Em jî îco weke komelek Kurd in li vê dê, em wek grûpekî ne. Di va çalakiya de em beşdar dibin. Em gelek cara beşdar dibin. Em jî kê beşdar bûn û me bi ware tensîq kir, konê me jî bi navê Kurdistan. Îro çalakiyê dest pê kir saet duê nîro û ma heta saet şeşê êvarî. Di nav çalakiyê de xwarin hate qedimandin ji 10-12 kesa re. Ew kes jî kê kesê ku îdare dikirin ya ê ku rêveberiya vê çalakiyê dikirin ewa ji me re dişiyand û şiyandina wa jî ne bi kêfê bû, ne bi kêfa wa bû, weke qur'a bû. Kon hatin vegirtin û xwarinên gelêrî yên gelan hatin pêşandan. Her wiha hevnaskirina di navbera kesên beşdarbûyî de ji neteweyên cuda pêk hat. Îro munezemeka AGWA'ya de'm daye hemû dewleta bajara çi kesê ku meseln bêrî hazir in li Chemnitz herekî ji wa re xeymek dane wa û herekî kulturê xwe xwarinê xwe hemik anîne vê derê û kurdî Herekî ê xwe dê xuya kirin. Em jî li bajarê Chemnitz in. Bi rastî gelek dostê me hene niha di wextê eqlê de ne. Derketine ji bajar çûne weka Almana gotî Urlaubê wela siyaha. Em îro dewsa wa de me jî weka gotî me xwarinê xwe anîne, me elema xwe hildaye. Bi gotina berpirsê Komeleya Kurdî ya Almanî, ew komele ji sala 2016 an ve hatiye damezrandin û çalakiyan li Almanyayê dike. Bi vî awahî min bultena îro ji we re pêşkêş kir. Mala we ava we temaşe kir. Şemiyê saet heft careke din em ê li gel hev bin. Heta wê demê agadarî xwe bin û xatirê we.